Çavê wan li benda kezebên wan qerimîbûn. Kêfa gelek malbatan gihişte serî. Ne rojek û ne du roj bi mehan bi hesreta vê kêliyê bûn. Her roj bi hesreta vegera wan li kolanan bûn. Kêfa ku nayê şîrovekirin ser rûyê her malbatekê tê dîtin. Yê bav hembêz dike, ya hevjîn hembêz dike û yên zarokên xwe hemêz dikin li vir in. Wezbehiya Ferhan Elî me. Ez dayika Esîr Ehmed im. û elhamdulillah wa Ehmed hat berdan û va em giş li benda wî ne milet. Milet giş li benda zarokê xwe ne. Înşallah giş bi kêf û xweşî bin ya Rabbî û giş bên malê xwe û Ehmedê min jî ana wê bê bi kêf û xweşî zêwîna bibînim û û duayê min ji va esîra re û ji dayikê va esîra re gin û giş bi xêr û selamet bên ya Rabbî û çavê wa ronî bibe li zarokê wa. Amîn ya Rabbî amîn. Çavê wana ronî bibe û bes li benda zarokê çava xwe li benda zarokê wa bi ya Rabbî. Ez çilo bikim Ehmedê min o, xweşikê min o, va li benda te miyabo. Cîranê te li benda te ne Ehmed. Hevalê te li benda te ne yabo. Ev koma suyemîn a dîlgirtiyan bû ku di destê hikûmeta demkî ya Şamê de bûn. Doh jî ew dîlgirtî gihiştin bajarên xwe. Berdana dîlgirtiyan jî di çarçoveya peymana 29 Çileya Qesed û hikûmeta demkî ya Şamê de pêk tê. Lê hîna jî gelek malbat ji wan çav li rê ne, ew jî bi hesreta dîtina zarokên xwe ne. Gişî ferecê li giş ava kir Rabbî îşallah. Hevalî ê nehatinî îşallah giş bên malê. Wek kêfa me kir giş vê kêfê bikin Rabbî îşallah û çavê kesî li riya nemîne qeweta Xwedê îşallah. Û em vê ji xwe dixwazin. Em dixwazin ku giş vegerin malê. Wek hato vegeriya ew jî vegerin malê îşallah. Ev çavê me deve riya ku hato qerim miyadê. Xwedê Teala gişa ferecê li gişa vekir Rabbî.